Slav roj baş hevalno hêvîdarim hûn tev baş in silametin. Ev du sê rojin me nekarî tam bi awekî istiqrar weşanê birêve bibin. Lê jî îro pêve em ê hewl bidin rojê carek du cara bi wekî istiqrar em van weşanê xwe birêve bibin. Hêvî dikim hûn jî silametin ka ez van pencereyê li jûr bigirim ji bo dengê min baştir were we. Ji aliyê teknîkî ve ji kerema xwe re ji me re bêjin deng temam e. Dîmen jî nacemide. Eger hûn ji me re bêjin em dikarin hema dest pê bikin. Ez li benda peyamê we me. Hevanno niha Emîn Kutlar zû da min tu nedîtî, min zû da helê te nepirsiye rewşa te çawa bû te hûn nizanim jî. Ji te re jî silav. Hemî hevalên ku me dişopînin zû da min helê we nepirsiye. Ez rojekî dixwazim vê derê weşanek taybet ji bo we çê bikim. Eger hûn bikaribin tevlî bibin, fikrê xwe bibêjin, weke dengê gel baş dibe. Derd û kulê me hene. Em mecbûrin bi hev re parve bikin. Hevanno. Niha ev tiştek ku min ji we re çê kiriye li ser ekranê, yani ava binê me germ dibe hevanno. Ev metafor ji ku derê tê? Teoriyekî çawa ye? Ez bi du gotina behs bikim, paşê em derbasî meseleyê xwe ê Rojavayê Kurdistanê ê Kobanî bibin. Hevalên ku dizanin ji xwe dizanin, hevalê ku nizanin ez ji wan re dibêjim. Niha teoriya beqê çi ye? Ev metafora beqa di nava ava kelî de ev jî ez dayînim ser ekranê. Hinekî me tarîf dike. Çawa me tarîf dike? Ji bo ku tu reaksiyona însanan ji wan bistînî, mesela nekevin nava hereketê, teoriyekê heye. Çawa ye? Eger tu ava kelî pêş te hazir bikî, beqekî dayînî navê, ew beq reaksiyon nîşan dide, helwest nîşan dide, ji nava wê ava kelî çin dide derdkeve diçe. Yani rizgar dibe, azad dibe. Eger av kelî be. Ji bo ku tu wî beqê hinekî sis bikî, bitevizînî, hêdî wî berteraf bikî, dibe tu bixî nava ava sar, dixî nava ava sar, agirê binî wî hêdî germ dikî. Ew beq di nava ava sar da ku hêdî germ dibe, çi dibe? Ditevize, fêrî wê avê dibe, êdî ji wê avê dernakeve. Yani reaksiyon nîşan nade. Niha vaya teorîk ye. Paşê ez ê ji we re bibêjim ku qismek vê teoriyê derew derket. Yani wextê ku av bikele jî, wextê av bikele germ bibe, îhtimal heye ku beq ji nava wê avê bifilite. Hêdî germ bibe jî. Lê hin teorîsyen dibêjin beq wê di nava avê de bimîne heta mirinê. Niha rewşa me ya Rojavayê Kurdistanê dişibe vê yekê. Wextê ku ji nişkava êrişa Rojavayê Kurdistanê hate kirin, însanê me rabûn ser piya reaksiyon nîşan dan ji bo hebûna xwe nîşan bidin. Baş e? Wextê ku ev hêzên ku ji bo qetilkirina me sond xwarine, di serê wan de dewleta Tirkiye heye, dîtin ku reaksiyon heye, yani îmkana ku bi vê serhildanê merov milletê Kurd têk bibe tune ye, yani beq ji nava ava kelî çin dide, qil dide derdkeve. Çi kirin? Anîn em xistin peymanekî me re çêkirine, peymanekî ye. Li gorî wê peymanê em hêdî ava binê me vê gavê germ dibe. Heta ku derê diçe nizanim. Girêdaya reaksiyona me ye. Girêdayê helwesta me ye. Mesela. Eger em helwest nîşan bidin, em dikarin berî ku av bikele em ji nava vê stîla ku dibe goristan ji me re em dikarin ji nava wê stîla kelî derkevin. Li Rojavayê Kurdistanê aniha perwerdeyî sekiniye. Qirkirineke giran heye. Di embaran de hinek xwarin heye. Aniha em xwejwan xwarina xwedî dikin hevanno. Mazot heye, depokiriye. Em ji wan depoyan
em xwe germ dikin, elektrîk çê dikin. Ew depo ne heta ne dikarin bi dawî bibin. Niha cî ku perwerde lê sekînî dibe mirov bikeve nava endîşê. Wextê ku em behsa endîşe dikin, tirs fikar dikin, dibe kes ji me re nebêje hûn moralê me xirab dikin. Vê derê mesele derdê me ku em moralê hevala xirab bikin ya jî moralê hevala çê bikin tune ye. Yani ew rol û mîsyona me jî tune ye. Em nikarin moral bidin însanan. Em ne komedyenin. Em moralê wan jî xira nakin. Em şînê jî nagirin. Tamam. Em çi dikin? Em behsa rastiyekê bikin. Rojavayê Kurdistanê perwerdeyî sekînî. Bi sed hezaran xwendekarên me îro naçin zanîngehan, naçin mekteba. Çi ne? Rojane hewl didin zikê xwe têr bikin, nexweş çê nebin, dermanê heyî di depoya de bikar bînin. Rewşa me ev e. Yani rastî ew e ku dorpêç aniha bi taybetî li ser Kobanî her ku diçe girantir dibe. Ama em fêr dibin dorpêç ne tenê li ser Kobanî ye. Li ser Amûdê, li ser Hesekê, li ser Qamişlo, li ser Dêrikê jî dorpêç heye. Dorpêç çi ye yani? Tiştekî nakeve hundir. Ji ku derê were mesela? Ji Şamê em xwarin û vexwarinê bixwazin? Na. Derî Sêmalka heye, ew jî çend roja carê kamyon, barhilgir, ew jî xelk xêra bavê xwe tiştekî şand. Xelkî xêra bavê xwe tiştekî neşand nayê. Em ancak ji embara xwe xwedî dikin. Yani jiyan sekîn ye. Av, elektrîk, ana hemî di depoyan de ê depokiriyê mikartîne. Ji ber wextê em behsa Kobanî dikin, mesele ne tenê Kobanî ye, temamê Rojavayê Kurdistanê dibin dorpêçê de ye. Jê re acîl çareserî lazim e. Êdî millet radibe serpiya, êdî bi Şamê re peyman çê dibe. Em zanin ku Şam dibin kontrola dewleta Tirkiyê de ye û em dizanin ku dewleta Tirkiye jî biryar daye milletê Kurd tune bike. Ha bi asîmilasyonê, ha bi kuştinê, ha bi qirkirinê feq nake ama plana dewleta Tirkiye tunekirina Kurdan e. Tu kesekî ji me vê yekê dikare înkar bike? Na. Aniha li Rojavayê Kurdistanê dewleta Tirkiye ferq kir ku millet radibe serpiya ji bo pêşîlê vê bigire anî bi peymanekî aniha hêdî em ber bi tunebûnê ve diçin. Lê derenge na. Em dikarin pêşîlê bigirin. Em dikarin. Ji ber vê yekê em weşanê wisa çê dikin. Em dibêjin şiyar bin. Em pêşîlê bigirin. Yani mirov ya pir tişt heye. Mesela bi sedan zarok mesela hevalekî ji min re dibêje çima behsa perwerdeyê dikî. Wexta perwerdeyî jî ne. Yani însan nikarin serê xwe bişon. Însan nikarin meselên xwe hîjyenîk hal bikin. Meselên paxijiyê û ji bo mirov nexweş nekeve. Erê ama Rojavayê Kurdistanê dikare tedbîran bigire. Dikare yani. Ez zanim dikare. Hêz quweta milletê Kurd divê were bikaranîn. Çima sekîne nizanim. Ev serhildana milletê me divê nesekine. Nesekine. Hevanna. Niha me got rastî ew e ku dorpêç her ku diçe girantir dibe. Yani aniha hemî rêyên bazirganî, rêyên alîkariyê çûn û hatine girtin. Mesela li Kobanî pêdiviyên bingehîn yê jiyanê bi tevahî qediyan e. Tune ye. Tune yani. Av tune, xwarin tune. Qediya ye ya. 23 rojin Kobanî dorpêç kiriye. Av, elektrîk, înternet pir kêm tê, pir kêm. Av ji binîva tune. Hûn ê bêjin avê ji ku derê vedixwin? Ji bîran vedixwin. Di bîna de jî di wan bîra de jî bakterî heye, nexweşî heye. Zivistanê sarê jî pêdiviyên şewatê nemaye, jê re dibên sotemenî nemaye. Jiyan li vê derê pir zehmet heye vanna Kobanî. Nepirsin yani em çawa ketin vî halî. Yani vê derê derdê kesekî ku kesekî sûcbar bike tune ye. Tedbîr dihat dikarû bihata girtin elbet.
Yani em heremekî nava şer de ne. Yani Rojhilata Navî nava şer de ye. Kobanî çavê herkesî li ser Kobaniyê. Tabii ki. Tedbîr dikarû bihata girtin. Ha, dijmin jî rehet nas dikine. Di sala 2023 de tê bîra we beriya ku hefteyekî beriya ku Hamas êrişa İsraîlê bike, dewleta Tirkiye êrişa Rojavayê Kurdistanê kir. Merkezên elektrîkê, ê ku elektrîk hildiberîne, trafoyê merkezî, hemî hilweşand. Rêveberiya Xweser car temîr kir, çêkir, dewleta Tirkiye car dilê xist. Ji milyarekî zêdetir dolar zarar da Rojavayê Kurdistanê. Yani dijmin rehet nasekine. Tabii rehet nasekine. Yani vê derê de em sûcdara nagerin. Em mağdurin. Ama divê em nas bikin kî li me dixe. Ê li me dixe ne erebin. Dewleta Tirkiye. Erê. Ez bawerî bi şerê Kurd û Ereban jî nayînim. Şerê Kurd û Ereban tune ye. Ê ku êrişê me kirin ne ereb bûn. Na. Çêtê bûn. Ji her çar aliyên dunyayê hatibûn. Hemî kontrola dewleta Tirkiye de bûn hatin. Tê bîra we wextê ku hete şê çû heta ket Şamê. Dewleta Tirkiye çeteyê xweşand ser pira Qereq û Zexê. Bende va tîştine. Tê bîra we bar. Van çawa bû. Wê demê Kurdan şer kir mesela. Biryara Berxudanê dan. Ma şerê Kurd û Ereban derket. Na. Kesî behsa şerê Kurd û Ereban nekir. Tam berova jî Ereban li cem Kurdan cihê girt li hember wan çeteyê. Ê divî şerê de jî dikarîbû wisa bibiya. Yani şerê te ê ji bo xweparastinê ne şerê Kurd û Ereban e. Tu xwe diparêzî. Ha êl û eşîrên Ereb nayên keleka te ji te dûr dikevin. Hatine îqnakirin. Ez nabêjim xapandin jî. Hatine îqnakirin ji aliyê Erebîstana Siûdî û ji aliyê dewleta Tirkiye ve problema wan e. Yani tu ne mecburî li herêma wan bisekînî. Tu ay dibînî li dêre zorê pir însan dijî te ne. Tu ji wan re dibêjî bayî bayî xatirê we. Aniha çi dikin bila bikin. Aniha em dibihîzin ku navbera wan û hete şêde ji ber menfaetên dahata petrolê problem çêbîye. Çi dibe bila çi be. Naletere li wan yani. Problema wan e yani. Tu weke rêvebir li derekî wextê tu neyê xwestin, nesekine. Yani Reqa paytexta Daişî bû. Tamam, te çû, ew de rizgar kir, te teslîmê milletê herêmê kir. Paşê jî millet eger hatiye îqnakirin yan jî xapandin, ji alî kî ve dibe bila bibe. Tu ay dibînî ciyê te li wê derê tune, tu merasimekî çê dikî, xatir ji wan dixwazî, tu dibêjî temam. Yani we biryar daye ciyîm tune ye, ez diçim. Tu karî biçî yani. Ya kesek eteb nabîne. Ama ez vîya wekî şerê Kurd û Ereban nabînim. Yani Ereb ne mecburin dostê me bin, Ereb ne mecburin dijminê me bin. Mecburiyetekî tune ye. Ji bo wî ez nabêjim xıyanet jî. Çünkü Mêrikana tu car son nexwar nekî em bi we re bin. Son nexwar nekî. Tirkan tu cara son nexwariye ku birayê Kurda bin. Yani sibê du sibê şarekî çêbe Tirk werin me qetil kirin, kirine jî. Ez nabêjim ki xıyaneta Tirka, xıyaneta Ereba nabêjim. Çünkü soz nedane me ku dostê me ne. Soz nedane. Çima soz bide ki? Na. Ji bo wî xıyanet ne. Vê derê de tişta esas ew e ku me Kurdan bi têra xwe tedbîr negirtiye. Me tedbîr negirtiye. Ji bo parastina xwe. û îro ji ber vê ye, ji ber kêmasiya ji ber nebûna tedbîran e, Qamişlo Amûdê Dêrik di dorpêçê de ne, Kobanî di dorpêçê de ye. Aniha dijmin sirf awisa bisekine jî mehkî din depoyê me de tu tiştekî namîne. Li Kobanî ji xwe nemaye, yani li Kobanî nemaye, ama li Qamişlo jî namîne. Cihê perwerde sekînî ji xwe jiyan disekine. Aniha em li benda çi ne mesela? Rojavayê Kurdistanê em li benda çi ne? Em çima wisa disekinin? Heta ki, heta kengê. Ji bo çi? Ji bo ku rêya dîplomasiyê vebe, dîplomasiya çi? Yani hete şê tu car soz nedayê tê kî. Hete şê tu nekî. Dewleta Tirkiye.
Devleta Tirkiye sond xwariye divê tu nebî. Yani divê tu nebî yani. Yani tu nikarî li bendê bisekînî. Ana her roja ku tu disekînî ji ber vê min ev dîmen daniye ser ekranê, her roja ku tu bisekînî, tu wenda bikî veya di zirara te de ye. Ava te dikele. Ava te dikele. Ya. Yani ez hinekî dikarim mezin bikim. Binêrim. Her roja derbas dibe zerara te ye. Yani sibê du sibê yani aniha derdê me ne ew e ku yani em behsa destkeftiyê xwe berê nekin. Aniha divê em bikaribin rezîl û riswa nebin û li ser piya bimînin, em bikaribin rûmeta xwe biparêzin. Pir muhîm e. Niha hevan no. Yek ji aliyên herî xeter me tirsidar êvê dorpêçê jî krîza tenduristiyê ye. Niha seheta însan a zarokan jin hene. Zarok çê dibin ji wan re. Zarok tên dunyaya û bi hezaran zarok hene. Gel ji ber vê ava vexwarinê pir nexweş dikeve mesela. Avekî qirêj heye li Kobanî ji bîran derdikeve, têda tijî bakterî hene, zarok xwîn ji wan diçe. Di zarokan de nexweşînên cuda cuda peyda dibin. Ne tenê nüfusa Kobanî jî. Hûn zanin ji nüfusa Kobanî zêdetir însan hatine wê derê koçber bûne. Çi qas gundên derdorê hene, ev ê Kurd, wanê Elewî ku ji van çeteyan ditirsin, hatine xwespartine Kobanî. Ya. Ya çima feq nekir filan bêvan tu dibêjî mamoste ji nişkeva çêbû tamam dikaribin firq kirina yani qesedê rexneya xwe da yani. Divê kêmasiyê me gelekin rexne bikin divê. Ama rexnekirin têrê nake. Rexnekirin têrê nake. Ji niha û şûn ve êdî em zanin ku dermanê Kurdan Kurd bixwane, serhildan e. Ji tu deverekî din tiştekî hêvî nekin yani. Tune. Hêzên navnetewî nexema wan e. Amerîka tew nizane Kurd hene tune ne. Niha koçberên ji derdorê ew jî barê Kobanî gelekî giran kiriye. Ne tenê Kobanî jî ha Qamişlo jî ev mesela koçberiyê pir giran e hevan me. Niha hewlên bazirganan hene ji bo ku bikaribin bawekî qaçaxî fêkî û keskayî bînin Kobanî rêyekî qaçax hebû. Nava hefta borî de ez pê hesiyam hinekî keskayî hatiye wê derê yani sebze, meyve filan. Peyda kirine ew rê jî girtine. Êdî bi rêyê qaçax jî tiştekî nikare bikeve Kobanî. Armanc millet teslîm bibe. Rêveberiya wê derê teslîm bibe. Aniha daxuyaniya mesedê heye ji we re bixwînê pir giran e. Mirovan pir giran tê. Mesela mesede gotinekî bikartîne bi min mîna guleyekî li min ket. Divê rêveberiya Şamê, rêveberiya Heteşê re dibêje ji bo serweriya axa xwe hûn pêk bînin niha gotin heye. Divê werin xwedî li hemolatiyê xwe derkevin. Yani serwerî aydê Şamê kiriye. Divê aydê Şamê ye. Yani Şamê re dibêje serweriya tê wana jî hemolatiyê tê rêveke divê wana xwedî bike. Mesela çawa em ketin vî halê ez behsa vê dikim. Yani bi şiklekî em ketin vî halê. Êdî sebeb çi dibe bila bibe. Ama mirov değişên.
Mirov değişin. Meclisa Suriye Demokratik mesede. Ez vîya ser ekranê binivîsînim. Maksat em daxuyaniya dawî ya mesede. Mesede saziyekî me ye li Rojavayê Kurdistanê. Meclisa Suriye Demokratik daxuyaniya dawî ya mesede. Daxuyanî jin em bêjin banga lezgîn. Çünkü kî radibe daxuyanî dide. Banga lezgîn ya mesede ji bo Kobanî. Em wisa bêhêlin. Mirov değişin. Yani eşek pir giran heye. Tiştekî yani bifikre ku hûn nava malbatekî hene bi huzûr dijîn ji nişkeva hûn malbatek ji 10 nüfusî ne 9 nüfusê we dimire yani tune bî. Yani mirov wê êşa wendakirinê. Meclisa Suriye Demokratik mesede bi daxuyaniyekî dorpêça li ser Kobaniyê şermezar kir, diyar kir ku ev ambargo sûçekî li dijî mirovahiyê ye. Di ser dorpêça Kobaniyê re 23 roj derbas bûn. Meclisa Suriye Demokratik mesede li ser rewşa dawî ya Kobanî daxuyaniyekê belav kiriye. Li gorî wê daxuyaniyê ji ber qutkirina av û elektrîkê, ji ber kêmbûna derman û xwarinê, jiyana nêzîkî 9 milyon mirovî di xeteriyê de ye. Mesede diyar kir ku ambargoyeke dijwar heye li ser Kobaniyê. Xelkê resen yê bajêr, koçberên ji Efrînê, Tebqa, Reqa, Şex Mehsûd, koçberên ji Eşrefiye, tev xal bajêr girtine hatine wê dirê bicih bûne. Ne tenê Kurdin jî, Erebên Elewî hene. Ya. Li gorî wê daxuyaniyê navendên tenduristiyê, derman, pêdiviyên xwe yên dawî aniha bikartînin. Paraniya dikanan ji ber ku depoyê wan vala bûne aniha hatine girtin. Tiştekî nikarî peyda bikî. Dermanxane aniha tenê depoyên yani tiştên dawî dîdî di nexweşa. Çawa mümkün e? Yani ez gilî û lomê xwe ez ji miletê me Bakurê Kurdistanê dikim. Yani ew sînorê Kobanî vê rabe. Ez ne li benda alîkariya dewleta Tirkiye me. Na. 20 milyon miletê me Bakurê Kurdistanê dikare alîkarî bigîne birayê xwe yê Kobanî. Wê sînorê rakin. Seferberiyekî îlan bikin îro. Gencin. Werin lêxin sînor rakin. Tiştekî jî nabe. Tu kesekî qarşî we nabe. Heqê we heye. Ji bo rizgarkirina heyata însanan dibe ev bibe. Ev sînor dibe rabe. Alîkarî bila ji dewleta Tirkiye neye. Dewleta Tirkiye normal e, resmî ye. Dibêje alîkariya xwe bînin bidin Afatê, bidin Qizilayê. Dikare bibêje. Em ê di ser Şamêra derbasê Kobanî bikin. Bana dikare bêje. Daxuyaniyê fermîn e. Ama wextê aynê dewlet wextê ku ket Efrînê dagir kir, êriş kir, negot em di ser Şamêra biçin. Negot em hurmet bigirin, rêz bigirin ji serweriya hikûmeta Şamêra. Wextê çû serê kaniyê dagir kir, hat dagir kir. İnsan kuşt ket wê derê. Negot ev axa xelkê ye, serweriya Şamê heye. Ya îro dibêje serweriya Şamê heye li Kobanî, em nikarin sînor vekin heta ku Şam destûr nede. Dewleta Tirkiye dijminê miletê Kurd e normal e jî. Ez loma nakim. Normal e yani. 7 sal e dijmin e ew ê tim dijmin bimîne. Ama ya normal anormal ew e ku em bawer dikin ku dewleta Tirkiye dostê me ye. Problem di wê derê de ye. Problem ne di dewleta Tirkiye de ye. Problem di mantıqa me de ye. Mantıqa me rast rûne niştiye. Mesela mesele hêvî dike ji Şamê ya.
çawa ku Dem Partî ji dewleta Tirkiye alîkarî hêvî dike, mesede jî ji Şamê tiştekî hêvî dike, alîkarî hêvî dike. Ya şaş ev e, tu nikarî hêvî bikî ya. Ya ew çêbûne ji bo te tune bike. Ya çêbiye ji bo te tune bike. Ama tu jî heyatê hêvî dikî. Tu jî alîkariyê hêvî dikî. Tu nikarî. Mesede heqê mesedê tune ye ji Şamê alîkarî hêvî bike. Na. Tune. Normal di van şertan de divê Şamê lavê rêveberiya xwe serbikira, ji me re alîkarî bişîne, herema we dewlemend e, ev 14 sal e hûn li ser hikûmin, wezevî ajotine, dewlemendiyê we hene, petrol di destê we de ye, rafîrenî di destê we. Rafîrenî divê naberê de ew jî hatin bombekirin ji alî dewleta Tirkiye ve çêkirina wan pir baş e. Mesela ana parantez vedikim. Ana em behsa sotemenî dikin ya elektrîk tune ye. Bi jeneratoran elektrîk tê çêkirin, ew jî jê re sotemenî lazim e. Tamam? Ya mazot lazim e. Belkî benzîn e, mazot e, nizanim. Mesele ne ew e? Gaz, vana hemî eyn tiştin. Divê tu ji petrola Remêlanê tu bikaribî rafînerî çêbikî. Yani wî petrolê paqij bikî, pak bikî. Baş e? Ew merkez wextê ku hat bombekirin ji aliyê dewleta Tirkiye ve pir biha ye. Me rû nikare çêbike. Normal dewlet ancak dikarin çêkin. Ew jî biha ye. Ji ana em nikarin petrola xwe jî bikarbînin. Rafînerî çênabe. Yani nayê parzûnkirin em bêjin. Parzûn. Yani petrola xam ya ji binê erdê tu wextê derdixî, heta tu heft cara parzûn derbas nekî, awî tu nikarî bikarbînî. Mîna çemûr e yani. Qirêjî ye. Ji ew navendên parzûnkirinê hatin bombekirin ji aliyê dewleta Tirkiye ve beriya 3 sala, 4 sala. Navendên elektrîkê hatin bombekirin ji aliyê dewleta Tirkiye ve ev hêdî amedekirina vê rewşeyê bû. Wê demê divê me firq bikira ku dewleta Tirkiye ev bingeh amade, vê bingehê amade dike. Niha mesele dibêje ev wekî sûcê şer e. Ev cezakirina kolektîf e. Mesele dibêje. Yani sûcê şer çi ye? Ya mêrik tê sîlah digire berdest singê te tedikuje tu dibê were sûcê şer e. Ya xema wî sûcê şer e. Ya xema wan sûcê şer tune kî? Mêrik cenazeyê te qata sisiya da davêje xwarê insana şerjê dike. Ya derdê wanê sûcê şer tune. Ji Amerîka erêkirinê girtine. Almanya destek dide wan. Türkiye bi ser navê Tirkiye dixebitin. Derdê kesekî ku wan ceza bike, sûcê ser, qanûn, manûn tiştekî wisa dev jê berdin. Hevan do heqeten dev jê berdin. Nemaye, qanûn nemaye, hukm nemaye. İja mesela dibêje Kobanî ji ber ku ji bo mirovahiyê bi ser ket Daeş têk bir niha tê ceza kirin. Mesela kî ceza dike? Mesela kî Kobanî ceza dike? Nav lê bike. Dewleta Tirkiye bebe dewleta Tirk. Amerikanın ne? Çünkü Amerika bu xwe bi te re şer kir. Li keleka te şer kir li hemer Daişê. Eger tu bijî dewleta Tirkiye nav lêke. Mesedê diyar kir ku Kobanî ji ber serkeftina xwe ya li dijî Daişê an hatê ceza kirin. Anî ziman Kobaniya ku ji bo berxwedana li dijî terorê bûbû semboleke cîhanî û şerê rizgarkirina wê dawiya rêxistina Daişê anî bû divê. Îro ji ber ku ji bo tevahiya mirovahiyê bi ser ketiye Kobanî divê îro tê ceza kirin. Mesela çima tê ceza kirin? Vekirî me rû navê wan dewletan bibêje. Mesedê ji hikûmeta Demkî ya Şamê xwest ku berpirsyariyên xwe yên serwerî û yasayî li hember welatiyên xwe bicih bîne. Veya mesela veya ez kuştim yani. Vê hevokê ez kuştim yani. Hakikaten merov hevokekî wisa bikar nayîne. Mesede Meclisa Sûriye Demokratîk yani ya Kurd û Ereban ya li herema Xweser bang li hikûmeta Demkî ya Şamê dike dibêje berpirsyariyên xwe yên serweriyê pêk bîne. Yani tu serwerî me qebûl kiriye ama berpirsyariyê xwe bîne jî qenebe. Yani tu bang dikî tu dibêjî were herema min serwer be.
Ya inşallah ne rast e. Berpirsyariyên xwe yên serwerî û yasayî li hember welatiyên xwe bi cih bîne. Yani mirovê me Rojavayê Kurdistanê kengî bûne welatiyên Şamê Heteşî. Serweriya wan kengî çêbûye li Rojava. Xetayekî ye dibêjim. Dibe bi lez hemû deriyan li pêşiya xwarin, derman û sotemeniyê veke. Wextê hêzekî mirovan tehdîtê nemîne mirov dikeve zorê. Mesela normal hêza me ya tehdîtê hebe em dibêjin rê vekin. Mesela rê vekê jî xwarin ji ku dirê tê kî? Me xwarin li Şamê heye were ji me re. Xwarin li Qamişlo jî tune tu bibî ji Kobanî re. Tune yani. Qamişlo xwe çi kiriye îja xwarin bibe ji Kobanî re. Ê Qamişlo zêdetir tengasî heye. Heqeten. Çünkü hejmara nüfusa wê derê pir zêde ye. Pir însan koçber bûne. Ha deriyê Sêmalka heye ew jî ber bi Başûrê Kurdistanê ve millet hev bira wê derê li Rojava kes namîne. Xeterî pir mezin e hevan. Yeketiya Sûriye dibêje Mesede ji hikûmeta demkî ya Şamê xwest ku berpirsyariyên xwe yên serwerî, yasayî li hember welatiyê xwe bi cih bîne û bi lez hemû deriyan li pêşiya xwarin, derman, sotemeniyê veke. Di daxuyanî de hate gotin Yeketiya Sûriyê ne bi birçîhîştina zarokan, bi parastina rûmet û mafê wan tê avakirin. Yeketiya Erê. Ew min behsa wê dikir. Yani di destê mirovan de quwet hebe ku mirov vê quwetê weke gef bikar bîne. Tu wisa dikî bike tu nakî em ê ji te cuda bin. Em ê xweseriya xwe îlan bikin. Em ê serxwebûna xwe îlan bikin. Yani tu dikarî weke tehdît bikar bînî. Yan jî hêza te ya eskirî hebe tu bêjî tu nekî ez ê biçim van herêma dagir bikim. Dikarî yani. Ama eger hebe ew hêz li cem te. Mesedê bangê koalîsyona navdewletî kir. Ya ku bi hevra li hember Daişê tê koşiyane. Wan xıyanet li Kurdan kir rast e. Madem ki bang li te na em nikarin bang li wan bikin. Çünkü hêzên koalîsyonê got me qesede ava kiriye demkî bû em dibêjin hikûmeta demkî ya Şamê lê em demkî ne. Qesede demkî hatibû ava kirin. Ji bo parastina ewlehî mudaxaleya lezgîn bike. Bang li hêzên koalîsyonê kiriye. Yani dibe mudaxale bike ji bo ewlekariyê. Ambargo bila rabe rêlber têkçûna rewşa mirovî weregirtin. Daxwaz ji netên wekbî hate kirin. Daxwaz ji Konseya Ewlehiyê ya Erê rêxistinên mirovî ên navnetewî hate kirinê. Ya çi qas heye dî komîte, sazî, Yeketiya Ewropayê, netewên wekbî, Konseya Ewropayê çi heye çi tune. Tu bang li hemiya dikî tamam. Korîdorê mirovî vebikin bawekî lezgîn. Tiştê ku diqewimin dibe wekî sûçên ku hewceyê berpirsyariya navnetewî ne. Tenê bi daxuyaniyan nemînin, werin mudaxale bikin, alîkariyê bînin. Hemî dizanin, netewên wekbî hemî dibîne, ji me baştir dibîne. Me sedê di daxuyaniya xwe de dibêje îro Kobanî bangê wijdanê cîhanê dike. Bang li wijdanê cîhanê dike. Wijdana cîhanê. Wijdana cîhanê heye nizanim. Adres ya banga me nagê ji adrêsa xwe. Dibe bajarê ku ji bo jiyanê bi ser ketiye yani di tekoşîna li hember Daişê de dibe ne rast e ku mirov hêdî ji mirinê re bihêle. Mesela ew metafora beqê ku vê derê me bikar aniye me gotiye embar hêdî vala dibin. Qirkirneke giran heye. Yani tu beqê dixîna ava sar binî vedikî hêdî germ dibe di te vize û tê de dimire. Yani ji nava ava kelê çin nade dernakeve. Îja vê derê pir balkêş e daxuyaniya Mesedê de jî behsa wê ew ê dike. Mirina hêdî.
Em wekî Meclîsa Sûriya Demokratîk te qez dikin ku rûmeta xelkê Kobaniyê ne mijara danûstandinê ye. İradeya gelê wê ye ku Daeş têk bir bi dorpêç û birçîbûnê nayê şikandin. İnşallah. Hakikaten erê ama divê merov wî di pratikî de pêk bîne. Mesela îradeya milletê me dixwazin teslîm bigirin, rast e ama bi birçîbûnê, bi dorpêçê nayê şikandin. Ya çare tune. Çünkü wextê ku bi sed hezara însanê te nexweş be, li erdê be, xestexane tune be, tiştekî tune be, jiyan sekinî be, tu çi dikî? Mesela mehekî Şam û dewleta Tirkiye mehekî awisa dora Kobaniyê bigirin û bisekinin. Mesela mehekî din li Kobaniyê ecayîb nexweşî mezin çê dibin, însan hêdî ji birçiya dimirin. Di bakî Afrika, mesela ew dunyayê ku li Afrikayê temaşe dike, Sudanê temaşe dike ya, erê ew çete mete însana diravînin, însan tev birçî dimînin. Ew dunyayê ku ev 10 salin li Yemenê temaşe dike. 5 milyon zarok li ber mirinê ne. 5 milyon zarok. Ew dunya çima li Kobanî temaşe neke kî? Li Yemenê 5 milyon zarok hene li birçiya dimirin. Li Kobanî 100 hezar. Ya xema dunyayê min e. Merov dibe pişta xwe bi xwe bixwirîne. Ev hemû hevan no planên dewleta Tirk in bi salan pêş de hat hazir kirin. Wextê ku di 1 Oktober sal 2023 de hefteyekî beriya êrişa Hamasê. Wana hemî girêdayî hebin ha. Hamas jî hat plana xwe ya êrişa li ser İsraîlê li Stenbolê çêkir. Li Stenbolê civîna xwe çêkir, plana xwe ya êrişê li wê derê çêkir. Hefteyekî beriya êrişa Hamasê 1 Oktoberê bû. Dewleta Tirkiye êriş kir ser Rojava, dît ku reaksiyon çêdibe, dît ku dünya dewleta Tirkiye sûcbar dike, milletê Kurd jî hêdî xeyîdî hêrsexanî ziman, dewleta Tirkiye çi kir? Hêdî qirkirinekî reş da dest pê kirin. Plan û proje. Heta îro anî. Mesela Herêma Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê li gorî îmkanê xwe alîkarî dişîne. Heta niha bi qasî 200 tir ji alîkarî derbas bûne. Ê Bakurê Kurdistanê nehatin. Ya eyb e yani. Nehatin. Wezareta Darayî ya Herêma Kurdistanê çi heft tirê din şadine em wî jî ji we re pêşkêş bikin. Yani em çi bikin? Ama bi çi dibêjin bi gotinekê heye piranî Tirkiyeyê dibêjin. Aş bi ava satilan nagere yani. Tu bi kamyona alîkarî bînî heta ku? Heta kengî. Heta kengî. Wezareta Darayî ya Herêma Kurdistanê 27 tir alîkariyên din ji bo koçberan Rojavayê Kurdistanê şandin. Berdevkê Wezareta Darayî ya Herêma Kurdistanê Huner Cemal eşkere kir ku alîkarî ji nêzîkî 9,000 pakêtên xwarinê pêk tê ku giraniya her yekê 26 kîlo ye. Huner Cemal di konferanseke rojnamegeriyê de li deriyê Sînor yê Pêşabûrê ragihand ku alîkariyên wezaretê ên ji bo Rojavayê Kurdistanê gihîştine ciyê xwe. Wê di demekî herî nêzik de ji deriyê Sînor jî derbas bibin. Li gorî gotina berpirsiyar, alîkarî bi giştî ji 8910 pakêtên xwarinê pêk tê.
برای 27 kamyonan yani barhalgirin ev tirek û hûn dibînin ser fotoğraf ve bigêjin Rojavayê Kurdistanê. Berdevkê Wezareta Darayî ya Herêma Kurdistanê bal kişand ser wê yekê ku ev xwarina sereke ye. Yani mirov pê birçî namîne. 230 ton xwarin tê de heye. Xwarin ev alîkarî wê ji aliyê dezgeha xêrxwaziyê ya Barzanî ve li malbatan were bilavkirin. Êdî çawa tê bilavkirin li Rojava? Mesela ev çend roja agirbest hatiye îlan kirin. Ev peyman hatiye mor kirin. Hêjî tu çareserî tune ye. Mesela koçberên ku ana hatine li Qamişlo kom bûne li dibistanan e, mizgeftan e, Hesekê, Qamişlo, Amûdê, Dêrika Hemko, li mizgeftan, li dibistanan. Ew dibistanên ku normal dibe xwendevan li wê derê bin, anha koçber li wê derê ne. 250,000 kes koçberê Rojavayê Kurdistanê bûne. Tiştekî din jî heye, şandeya Kurdî ew ê biçe Şamê. Ew baş e ama ew ê çi bike? Yani em naxwazin bibin parsek li ber deriyê Şamê. Em naxwazin bibin parsek li ber deriyê Ewropayê ji bo alîkariyê. Em dixwazin ji ber meseleyên siyasî ji bo statûya xwe em biçin hevdîtina çê bikin. Ne ji bo nan û av. Gerek em neketin van halan. Ya. Yani em heq nakin. Niha şandeya Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê wê biçe Şamê lê roj û saeta wî nehatiye diyarkirin. Ez nikarim tiştek ji we re bêjim. Ew bi hikûmeta demkî re danûstandinan bike. Piştî peymana 29 çile di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Sûriyê de hatibû îmzekirin. Siyê çile jî ji raya giştî re hatibû eşkerekirin. Hewldanên siyasî wê zêde bin. Ji bilî danûstandinê ji bo pêkanîna peymanê partiyên Kurd jî di nava hewldanan de ne. Li gorî agahiyên ji çavkaniyên partiyan hatine girtin. Şandeya Kurdî ya ku di konferansa Yekrêzî û Yekhelbestiyê Kurdî ya Rojava de li bajarê Qamişlo hatibû li darxistin. Yani ew şandeya ku hûn zanin 26 Nîsanê çêbû ya navbera NKSî û PYD de. Ew ê biçe Şamê. Foza Yusuf seroka wî bû ama Foza Yusuf ew biçe neçe ew jî nizanim. Zemanê berê êdî çû, zemanê berê guherê. Niha ew ê li Şamê bi hikûmeta demkî re li ser parastina mafan, misogerkirina wan destûra bingehîn de dibe ev heqê Kurda werin bicihîkirin. Demokratîkbûna Sûriyê, azadiya hevdîtina werin kirin. Evan da ez ji we re tiştek dî jî bêjim. De mexsed bila dilê me de nemîne. Demokratîkkirina Sûriye ne? Ev hêzên muxatabê me hûn zanin kî ne? Ji demokrasiyê nefret dikin. Ne ku demokrasiyê nizanin. Dijberê demokrasiyê ne. Çünkü demokrasî küfr e ji bo wan. Di nava çand û kültûra wan a olî de eger tu herî ser fikrê demokrasiyê tevê manî ku tu ji qanûna îlahî dûr ketî. Küfr e. Mesela tu nikarî tiştekî küfrê pêşniyazê wan bikî. İmkana ku mantalîteya me a modern, seküler, demokratîk bi van însana re li hev bike tune ye. Yani îjab nake em xwe bixwapînin. Yani du cara du çawa dike yek li cem Kurda
Sedî set insanên me û insanê li Şamê li hev nakin. Çünkü tiştek ku em dixwazin demokrasî ji bo wan kufr e. Mêrik çima hatiye ser hukm kî? Mêrik hatiye ser hukm ji bo qanûnên îlahî di pratîkê de pêk bîne. Ji bo wî hatiye. Armanca çêbûna Hedeşê ew e. Armanca Daişê ew e. Mêrik ji bo wî hatiye ya. Çima dibêjim mêrik çünkü jinik tune nava wan de. Ya mesela wî rojê min nivîsekî xwe nivîsa Cemîl Oğuz bû. Mesela dibe ew dara ku li coğrafya wî nê danîn nikare bigihêje, nikare mezin be. Dibe li gorî klîma wî be, li gorî erdê wî be. Yani tu nikarî dara palmiyê bînî yani darê xurme bînî bibî İsveçê bajûyê, İsveçê dayînî. Nikarî yani. Li gor coğrafya wî ne. Niha mêrik serokê êl û eşîra Ereb e ne dêre zorê. Pênc şeş jinî wî hene. Bi sedan zarokê wî hene. Serokê eşîretê ye. Tu terî jê re dibêjî bibe demokrat. Yani mêrik çawa dibe demokrat? Ji bo bibe demokrat dibe bikaribe xulamê xwe bike serokê eşîretê. Çünkü demokrasiyê de dibe xulam karibe çîn û tebeqa tune ye di demokrasiyê de. Çünkü herkes wek hebe. Mesela aniha li gorî demokrasiya Swîsrê eger ez ehlê îş bim sala pêşiya me dikarim bibim serokwezîrê Swîsrê. Çünkü tu astengî tune li pêşiya min. Tenê tu ehlê îş bî, tenê tu xebatekî xizmetekî baş bikî yani ew dikarin te hilbijêrin. Qet ne problem e. Tenê xwe bi qisedanê xwe bide qebûlkirin. Rê vekirî ye yani. Mesela çawa ku hevala me û xwişka me bû wezîra parastinaya Holandayê mümkün e yani. Dîlan Yeşilgöz bû ye. Ya mümkün e yani. Çima nebe? Sibê dibe serokwezîr jî. Tiştek ku dixwazim ji we re bêjim, li nava êl û eşîrên Ereba ew mantalîte tune ye. Li cem wan hêjî sîstema kolekirinê heye. Xulam heye. Pênc şeş jinî wî hene tu jê re dibêjî wekeviya jin û mêr. Ya wekeviya jin û mêr çawa mêrik qebûl bike yani? Ne mümkün e ki? Qebûl nake. Mêrik bi zanebûn red dike. Çünkü wextê ku wê qebûl bike tune dibe. Yani wekeviya jin û mêr di heq da, di hukuk da, di mantık da ancak li cem insanên pêşketî mümkün e. Di nava her civakî de nabe yani. Nabe yani jêra pêvajoyekê dûr û dirêj lazim e. Jêra şoreşî nabêje. Jêra ewk lazim e. Guherîn û veguherîneke sosyolojik a xwezayî lazim e. Hatta evrimleşme ancak mümkün be. Ya. İşê zehmetin hevan da. Yani em dîsa tên gerin ser mesela ga yani. Yani gayet tu dibê bidoşe. Hakikaten. Zehmet e zehmet. Bi van insanlara zehmet e. Yani Vanê li Şamê bi pîlan, bi zanebûn demokrasî pêk nayîne. Ji wextê tu herî demokrasî ji wan re bêjî, mêrik te kafir dibîne. Ne mümkün e, ne mümkün e. Serokê Amerîkayê Donald Trump derketina Daişî bi polîtîkaya Amerîkayê li Iraqê ya paxişkirina ji Basê re tekil dere dibêje. Niha ew ê dest pê kiriye Donald Trump basa ew ê dike. Daeş çima derket? Siyaseta berê ya Amerîkayê rexne dike. Belkî maftarê jî li gorî xwe. Belkî maftarê jî nizanim. Belkî heqlî ye.
Ama Trump sapığı. O yüzden her insanê ku rastiyan dibêje navê manê maqûl e ha. Bilêvkirina rastiyan tiştekî ye. İnsanên ku rastiyê bilêv dike tiştekî din e. Serokê Amerîkayê Donald Trump derketina Daişê bi polîtîkaya Amerîkayê li Iraqê ya paxişkirina Basê ji Basê re tekildar kir. Trump derbarê meseleyên dawî de daxuyaniyekê daye NBC basa şerê 12 rojê yê li hember Îranê dike. Müdaxaleya Amerîkayê vir da wê da wekî din çi dibêje tenê mehek mabû ku Îran bigihê çekên nükler. Lê me li hemû armancê wan xist tiştek li doxa me nehişt me ew tesîs tev wêran kirin. Mesela dibê eger me lê nexista mehekî din dibe digihîşt çekên nüklerî. Bi vîya we êdî welatên Ereb ji gefa Îranê natirsin. Di vî şerê de artêşa Amerîkayê tesîsên nüklerî yên girîng ên Natanz, Fordo, İsfahanê kiribûn armanc. Trump diyar kir ku piştî êrişî Rêveberiya Tehranê hewl dabû çalakiyên xwe yên meyandina uranyumê bibe ciyekî din lê wan ev yek tespît kir û Îran bi tundî şiyar kiribû. Niha şaştiyên Amerîkayê çi ne di meseleya çêbûna Daişê de? Dibe polîtîkayên berê yên Amerîkayê şaş bûn. Mesela dibe qanûnekî me hebû qanûna paxişkirina ji Basê ya ku piştî sala 2023 hatibû pêkanîn dibe ev şaştiyekî mezin bû. Vê biryarê li herêmê fitîla kaosê pêxistiye. Trump belavkirina artêşa Iraqê bîrokrasî rexne kir. Wê demê dibe çima Amerîkayê berê xwe da artêşa Iraqê ew xirab kirin filan bêvan. Li Iraqê dibe her kesî ji kar avêtin. Ne generalekî ma ne eskerekî. Ne jî berpirsê welatekî ma. Ya. Yani vê yekê valahiyekê mezin çêkir. Valahiyekê desthilatdariyê. Daeş tam ji vê hawîrdorê derket. Ji vê valahiyê derket. Daeş ji wê artêşa belavkirî ji wan kesên ku hatin dûrxistin derket. Van polîtîkayan dibe ew ava kirin. Ji ber van valahiyan dibe ew çêbûn. Ji ana baştir tê fehmkirin ku ew Amerîka yani Amerîka ya îro ya Trump ku hilweşîna Saddam wekî xetayekê dibîne hilweşîna Bas ya Iraqê wekî xetayekê dibîne îro çi dike destek dide şagirtê wan. Hat fehmkirin? Ev Colanî ev hete şeya ku li ser hukme li Şamê bermayên behsa Saddam e. Çünkü fotoğrafı dalqandin li orta Şamê. Ya. Îja aniha hêviya me ew e ku li Şamê li Sûriyê muxalefetekî çê bibe ji xwendekaran, ji însanên sekûler, ji muxalîfan ew jî hêza wan a eskerî tune pir zehmet e ev çete êriş dikin însanan dikujin. Yani nizam hûn çi difikirin hevano yani rewşa me zor e. Ez hinek peyamê we dixwînim her hebin. Yani ez bawer dikim rêca min hatiye cih. Min ji we rêca kiribû hûn çi qas dikarin peyaman binivîsînin lê di vê dema hesas de em heqaret li nirxên tevgera Kurdî nekin. Em xwedî li hev derkevin. Em were li hev xirab bikin lê heqaret li hev nekin. Ama dibe em firq bikin ku ava binê me dikele. Aynen bi vî şeklê. Ava binê me dikele. Her roja ku derbas dibe ji bo me zerar e. Di saetên pêşme de ez ê dîsa bi we re bim. Ez xatir ji we dixwazim. Silav rêz dem baş.